Endamê şandeya îmraliyê ya Dem Partî û endamê sekreteriya îmraliyê bi berfirehî ji rojnamevanan re diaxivin brîfing didin rojnamevanan. 25 rojnamevan li wir kombûne bi giştî behsa pêvajoyê tê kirin çawa dest pê kiriye û heya roja îro çawa berdewam kiriye û pêvajoya dawî de jî bi taybet qanûna çarçove derket şûn de ew merhale jî behsa wê hatiye kirin û jîro şûn de wê çiga bêvin avêtin hinekî jî wî milî de nirxandin pêşketine, tespît pêşketine, mijarên girîng bûn bi berfrehe ew mijara civînê me jî hinek hûrguliyên wê ên ku derketûn pêş parve kir najiyan biçin Stenbolê wê nûçegehanê me Eyûb Oq bi me re bi agahiyên dawî ew bi me re parve bike em jê bigirin. Eyûb tu bi xêr hatî. Merhaba nasıl hoş. Eyûb di derbarê biborîne di derbarê vê civînê de hinek agahiyên ku li ber destê te hebin ên nû tu bi me re parve bikî baş bi ji ber ku civîneke girîng bû ji rojnamevanan re pêk hatiye endamên şandeya îmraliyê û endamê sekreteriya îmraliyê di wê civînê de amade bûn. Raya giştî jî vê mijarê meraq dike bi taybet pêvajo ji îro şûn de wê çawa bimeşe hinek zêde jî çavçûnî ser wê derê em hinin hûrguliya ji te bigirin derbarê vê civînê de. Belê nas wekî diyar kir ev civîn ji aliyê şandeya îmraliyê endamê şandeya îmraliyê pervên dan û Faik Özgür Erol û endamê sekreteriya îmraliyê Veys Aktaş ve li otêla Hîlê al Taksimê bu hatel darxistin do di saetên nîv ro da hatel darxistin 27 rojnamevan tevlî bûn ev rojnamevan zêdetir çapemeniya Tirkiyeyê ku di weşana Tirkiye dikin xada Tirkiyê de weşangeriyê dikin وەک civînekî brîfingê bû zêdetir derbarê pêvajoyê agahdar-kirina çapemeniyê bû mirov dikare bêje li ser sê xalan ev agahdariya pêşxistin yek heya îro çi bû û çima ev pêvajo dest pê kir a dudiya ev pêvajo çi armanc dike û a sisiyadê çawa birêve biçe ev her sê xal jî ji destpêka pêvajoyê heya îro mijarên nîqaşê ne ji gelek aliya me tê nîqaşkirin ji bo destpêkirina vê armancê destpêkirina çawa dest pê kir şandey wiha got ku bereva jî tê zanîn ev heyan hat ew dihate gotin işte berê ku Devlet Bahçeli banga ku cotmeya di 2024 de kiribû jî ev li îmraliyê hene ev dîtin hebû ev encama vê bû lê Veys Aktaş ku ew dem bixwe li wê derê bû got na heya wê demê jî tiştekî tune bû piştî banga Bahçeli ev dest pê kir lê belê beriya wê li îmraliyê hin guhertin çê bibûn cê Abdullah Öcalan dê berêfekekî Abdullah Öcalan hatibû guhertin menzelekê cudatir wê birbûna wê derê و حتی گو Abdullah Öcalan ve wekî ew nirxandiye gotiye di pêvajoya Afrikaya Başûr de jî dema pêvajoya aştiyê dest pê dike çareserî cê Nelson Mandela tê guhertin wekî tê zanîn got ev dişibe ev herhal dewlet niyet heye vê dest pê bike lê belê got ev rexmî ku 2013 da biborin 23 da ev pêvajo dest pê kir jî ev pêş neket û vê jî got Abdullah Öcalan wekî ew nirxand gotiye aliyekî dewletê dixwaze vê bide dest pêkirin lê belê aliyekî naxwaze heta evê wekî dewletekî dervayê nor dervay pîvanên fermiyê dewletê binav kiribû ji ber vê ev dereng hatiye kirin pêşxistin wek sedema destpêkirina pêvajoyê jî got yani polîtîkayên Ewropayê İngîlistan û İsraîlê taybet êlê rojhilata navîn û Kurdistanê binav kir û çawa ku di destpêka komara Tirkiyeyê da dewleta Tirkiyeyê wekî pêşdewletekî ji bo avakirina İsraîlê nirxandin wek Kemalizmê dawrandinên Birêz Öcalan li ser vê hene dixwazin Kurdistanekî nijadperest netewperest ku li rojhilata navîn ava bûye jî wekî projeyekî domandina dewleta İsraîlê binirxînin ji lewre rola dewleta Tirkiyeyê a ku di avakirina İsraîlê da lîst ji bo rewatiyavî êdî bi dawî bû dixwazin rewatiyekî nû ava bikin pê wekî wisa nirxand û got em dixwazin pirsgirêkên rojhilata navîn li rojhilata navîn çareser bin belê gelek nakokî di nava gelên rojhilata navîn de hene hem ji ber destdatî hem ê civakî lê ev ne ku pirsgirêkê ku neyne çareserkirinin lewma em naxwazin destwardanên emperyalîst ê Ewropayî Amerîkayî li vê derê çê bibin rexmê tevahî pirsgirêka belê ev ê dem jî bikişîne ev ê dirêj jî bike em vê jî pêş dibînin lê pêşî bi dawîkirina ev têkiliya negatif a ku bi şer înkar çewsandin îmhakirinê hatibû destpêkirin eger em vê rawestînin bi bawerî heta vê pêvajoyê jî wek pêvajoyekî centilmeniyê ciwanmerdiyê binav kir gotibû ev ne bi tenê qanûnan ango bi peymanên nivîskî hindekî dê li ser sozan sozên ku hatine dayîn li embere bo pêş ve biçe
Bêjî wekî vê nirxandin wek sedemên bingehîn ê destpêkirina vê pêvajoyê nirxand û gotibû şandeyê ragand got calan gotiye Kurd 1921 de dervayê qanûnê hatine îştin. Mustafa Kemal Sozê ku ew dem dabû Kurdan pêk neanî li wan soza xwedî derneket û destpêka siyaseta Tirkiyeyê a înkar Kurdan jî li wê dest pê kir. Lewma ev pêvajo armanc dike ku Kurdan car din hilde nav qanûnê, nav destûra Tirkiyeyê. Ev pêvajo eger dê encam bibe, encama wî jî mirov dikare bêje Kurdan bi awayekî fermî girtina bi hemî mafê xwe girtina nav destûra Tirkiyeyê. Ev mijara entegrasyonê jî dîsa amaje pê kiribû. Yani ev pir tê nîqaş kirin. Heta di raya giştî Tirkiyeyê a Kurdan da jî tê nîqaş kirin. Dibêjin ev komar dewleta ku pir awekî nedemokratîk, heta otorîter dimeşe li gelek aliyan zextê zorê dike dê Kurd çawa entegre bibin. Kurd dev jî doza xwe berdan an wê xweradest bikin date nirxandin. Nirxandinên Birêz û Calan li ser vê jî bi vê awayî parve kirin. Kurd ne entegreyê vê dewletê dibin. Eger Kurd entegreyê dewletê bibin dê ev dewletekî demokratîk be. Eger dewlet vê pêvajoyê tenê bi vê çarçove qanûnê ve sînordar bigire û bêje me vê derxist û qediya evê dê rêlber lêgerîna vebijêrkên din ê Kurdan vebike. Yani Kurd naxwazin ew bikin vebijêrkên din binêrin lêbelê eger ev pêvajo bi vê qaydê bimeşe dewleta Tirkiye xwe demokratîk neke rêlber siyasetekî demokratîk veneke zagonên xwe negware teşeyê xwe negware û vê di destûrê de herî da wî be encam neke dê Kurd vebijêrkên din jî binirxînin mirov dikare bêje. Li ser pêvajoyê hindekî çawa bimeşe nirxandin kirin parve kirin bu belê yani zagonek hatiye ava kirin lê ev zagon ne her tişte di wê de heta heya dawî jî heya roja dawî jî bi me re parve nekirin em wek çarçove dizanibûn li bekin belê naverok nizanibûn şandeya dewletê jî vî wekî ew binav kiriye gotiye hême zelal nekiriye. Heta gotin di nava zagonê de gelekî peyvên teror û terorîzm derbast bûn li hember rêxistina Kurd tevgera siyaseta Kurd ev ne got piştî bervedanên me gelek kêm bûn dîsa cihê têda digirin lêbelê Birêz û Calan gotiye teşe ez pir zêde ew nakim li gorê min esas giring e ev destpêk ev derketina vê giring e eva mirov dikare diran wertinan çêbike serê rast bike. Wekî we diyar kir dîsa 24 Meyê de dê lijneya sereke wek serlijne ku dê lijneya girdeya esasî a vê pêvajoyê ve dê civîna xwe li dar bixe bi serokatî alîkarî Serokkomarê Tirkiye Cevdet Yılmaz dîsa wezaretên dadê ê karên hundir û karên derva û serokatiya mîtê dê divê de cih bigirin û hindekî bürokrasiya dewletê jî divê de cih bigire û ev ê jî bi tevahî koordinasyona vê pêvajoyê bigire ser xwe divê de jî dê bin du hebî lijneyê din pênava kirin yek lijneya îcra a pêk anîna vê pêvajoyê yek jî a meclîsê a çavderiyê wekî me diyar kir de berê de jî tevgera Kurd dixwaze tevahî siyaseta Tirkiyeyê tev li vê pêvajoyê bi hemî partî tevlê bibin û vê jî wekî wî dinirxîne dê hemî partî tevlê bibin û rêberî pêkekî Öcalan jî dê di nava desteya çekberdan û siyasî kirina PKK da tevger van endamên PKK ê ku ji dervetên Avrupa an jî wek şervan li Çiyê û ên ji zindana derkevin belê ev ê bên lê belê ev ê çawa tev siyasetê bibin pêvajoya wan çawa bimeşe dê Birêz û Calan koordinasyona vê bike wek rola wî a sereke jî wisa hate diyar kirin. Dîsa xalekî girîngtir ez dixwazim bikirpînim yani şandeyê got me bi Tayyip Erdoğan re mijara pêkanîna biryarên dadgeha mafê mirovan ê Ewropayê û a destûra Tirkiyeyê dadgeha destûra Tirkiyeyê ku ji bo Selahattin Demirtaş û siyasetmedarên ku ji doza Kovanê hatibûn girtin û gelek kes û kesayetên din an hat zindanê dane got me vê aniya rojevê kesî ku li ber Tayyip Erdoğan nîşe digirt û piştre Tayyip Erdoğan bersiv dida me Serokkomarê Tirkiyeyê olê belê balkêş bû ku vê bersiv neda vê xalê yani li ser vê nesekinî ev jî mirov dikare wek sekek polîtîk diyar bike ev jî hindekî wek nediyarî dê divan xala da çi biryar bêdayîn çi pêk bîne hindekî divê de nediyariyek heye dê lijne dîsa lijne ewleya Tirkiyeyê di meha cotmeyê da kom bibe ha ku divê civînê de derket pêşxalekî ev lijne jî dê heta wekî xalekî vê pêvajoyê ji bo pêkanîna vê heger heya lijne kom nebe û biryara peytandin û piştastskirina
pekekî çek berda û endam pekekî dikarûn werin nede ev pêvajoyê din ji aliyê şervana me pêk neyê ev jî dide nîşankirin de ev pêvajo heya cotmeyê jî heta piştê cotmeyê jî dibe beriya berbidawiya cotmeyê jî bikişîne ji lewre em nizanin tam dê pêvajo kengê dest bike ev civîna lijne ewlehiya netewî dê kengê kom bibe xalê derketin pêş ev bû û xalekî din mirov dikare bibêje nêzkatiya Eyüp- Kurdan hate pirsîn Eyüp Kurd heyana çawa nêzî demê me pirnîne hinek yût komîser hebikê baş be ji ber ku ez zanim berfireh ev naverok. Belê hatin Kerem dawî ke. gotin Kurd dixwazin gavê şêmber bên avêtin ji lewra heyana jî bigumanin her ku gavê şêmber bên avêtin dê ev jî Kurd cî baweriya wan zêdetir pêk were û herî dawî Kongre Dem Partiyê wê îlonê da pêk bihata li ser vê gelekî xebat çêbûn heta niha lê dixuye ku bendaweriyê şandeyê a aliyê Dem Partiyê heye ku calan ewekî çalaktir bi vê kongreyê birêve bibe lewma dîroka kongrê hate talokkirin evê wek kongreyekî ji neçarî ji ber pêwîstiyên hukukê pêk were lê kongrekî giring nebe kongrek diyarker nebe û kongre diyarker jî ku dê payîn ku birêve beriya Öcalan bê pêşxistin ew jî beriya Newrozê tê payîn ku bêl darxistin